Temmuzê salvegera teqîna Sirûcê ku êrişeka xwekuj a bombeyê a endemek Daişê de li Sirûcê 33 ciwan hatibûn kuştin. Hemî ciwan endamên Federasyona Ciwanên Sosyalîst bûn. Ji bo salvegera bûyerê û yadkirina qurbaniyan çendîn çalakî tên darxistin. Yek ciwan jî çalakiya kampeyna îmzayê. Endamên Federasyonê ji bo berpirsên qetleamê bên darizandin û doza Sirûcê bi eşkere were dîtin, kampeyna îmzayê dane dest pêkirin. İmzayên bên komkirin ê bişînin Wezaretî Edaletê. Endama Federasyonê İlke Başak Baydar ku ew jî ji teqînê Filîtiyê û 33 hevalên wê li Sirûcê hatine kuştin di derbarê çalakiyê de agahiyan dame. Kampanyası Adalet Bakanlığı'na verilmek üzere 1 milyon imza toplamayı hedefliyoruz ve bu Suruç katliamı dosyasındaki İlke bi birînek sivêk ji teqînê Filîtiyê lê dibêje laşên hevalê wê ew ji teqînê parastiye. İlke wiha dewam dike. Hevalê min bi bedena xwe jiyana min xelas kirin û ez saleke ji bo ku edalet were cî û hevalên min nê ji bîr kirin dixebitim. Ew roj hevalên min, ew roj em û hevalên me ji bo xêrxaziyek mezin ji bo zarokên Kobaniyê li Sirûcê bûn. Lê bi hovîtiyek mezin re rûbirûman. İlke diya dike salek derbas bû lê hêjî ji dozê tu bersûcek nehatiye dît. Her wiha dibêje sersariya emniyetê jî hebiye lê heta niha tu kes ji dozê nehatiye girtin û nehatiye datkirin. Heta li ser de doz bi awayek nepenî tê meşandin û edalet jî nayê cî. İlke daxuya kirin roja çarşemê li çar aliyê Tirkiyeyê bi çalakiyên cuda qurbaniyan ê bi bîr bînin. Her wiha malbatên qurbaniyan û birîndaran jî di nav hewildanek dene ku komeleyek nû ava bikin. Hêjayê gotine ku pereyên ku ji çalakiyên cûr bi cûr bikin hev ê bikin mesrefa dermankirina birîndarên teqîna Sirûcê. Bilmiyor musunuz? Cêwiyê Hêvîdan Özdemir Veysel jî di teqîna Sirûcê de jiyana xwe ji dest daye. Hêvîdan dibêje Hêvîdan hêjî xemgîn e û mebesta beşdariya ve çalakiyê ji bo me ve hatî nesman. Qetleamek mezin çêbû lê hêjî tu kes nehatiye girtin. Ji bo ku ev qetleam were ronîkirin û ji bo kiryar û sujdar werin girtin û cezakirin em têkoşîna xwe didomînin. Me soz de hevalên xwe û min soz de birayê xwe ku em ê dest ji têkoşîna xwe û doza xwe bernedin. Hêjayê bîrxistinê ku di 20 Temmûzê 2015 de xort û keçên ku girêdayê Federasyona Ciwanên Sosyalîst bûn mebesta ku alîkariya bişînin Kobanê li Sirûcê kom bibûn. Di dema xwendina daxuyaniyê de endamek Daişê ku ser xwe bombaya girê dabû xwe di nav ciwanan de teqand. Di teqînê de 30 ciwan hatibûn kuştin. Ev bûyer jî yek ji sedemên têkçûna pêvajoya çareseriyê tê binavkirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.